Navê min Emîne, Emîne Hesen Mûsa. Li gundê Sêmola. Em li Heleb rûdiniştin. Sifte me bo tişto nizanî bes em çûçik bîn bofkî me tim em dîdin quncikî pixorê didogirî tim ser gûno Şêx Seîd xeber dido ji me re. Digo mesela nû jinê xwe davo Munzirê wer kirî bes me nû mîsî wono neşkê ser tiştî wono tim den dikir ji me re. Em çûbîn reqê jinkek ereb tim ser torîxê kurmanco den dikir. Lê min digot tu ereb e û tu ser kurmanco den dikî çi qiset e? Sûn dixwar digo em kurmancî tirkê ne. Û fi'len ew ê xwe gulbihor bîyonî, poşê min qîzê xwe jî pînov kir. Wê ji min re dixwend ser kew û hedat, ser filon bîvonî. Hefkî we digot mero quma zêde dibî. Em kê çû vî tiştî bi cewînin ev tenê nizonim nikbonim mesela. Poşê ev rêxistina me bîst gotinî li Efrîn peydo bûye. Kesin me mesela şehîd bîne li hundir Tirkiyê, zilmetîk dîsa çêbûye li wir. Ê bi tirs bî kes li xwe nedino. Di 99 de ez derbazî Kumê jî bîm. Kumê berê birokî min tî do bî, Xwedê rehma xwe lî ke. Ebû Xelîl bî ew jî li Sêmolo. Ê Qoserî min li vê kumê hez dikir, gi çi li dewot li Eşrefê bibo te dî zêde berê bêtir diçûn dewoto, şohiyo mesela. Gi min deng bikir tabil ez diçûm wê dewotê. Bes em birokê xwe bibînim û dihotin cem em ol vedihesîn. Tiştek heba me dîdine ji wir re û diçûn. Yanî min lê dene rê hew însanî wek Qosov temen mezin û wek Qosov umir bi wê nîzomê bi hevdu re direqisîn. Û birokî min jî di 97 de wextî gi orom wotî wê çoxê zote nexweş bû. Tim li ber mirinê didêgirî dibî çû ekê bimirim şûnî min bûş dimînê. Ekê bimirim şûnî min bûş dimînê. Pir nexweş bû. Bi xwe neçî hiflo orom jin şûn. Poşê zotez û jinê vo tel bi kumê bûn. Me got me li şûnê bûş nemînê, em ê xostekî wî bi cih wînin. Her înstonekî me xostekek xwe hebe gerek em şûnê do girin. Em ketinî. Destpêkê em ketinî berê digotin kumo kolo û pîro. Kumo kolo û pîro poşê em rûniştin heta solî 2001 2003 me got em ew bikin. Em no vekîl komê xwe kin. Vî no vi no bê mesela. Ê ebole bi min re di komê de pir kes hebîn zorokê wo şehîd bîbîn. Yanî got em no vî qiçikî wo lînin poşê gê got no got em ew bikin. No bi Serhed. Serhed te dî mesela sîleh bi pîkî vo bî û tembîr bi pîkî vo bî. Li ku fersend didî hunera xwe jê pêşkêş dikir. Me novê komo xwe kir komo Şehîd Serhed. Me çi qo bernameyê çêdikirin Siraf me TV bî 95 heta 2000 û tiştek belkî me TV bî. Boşê tim hefle çêkirin manî ku qenelek ne êkê vebê. Yanî pîşti wek dîayetî wê qenelê dikirin manî qenelê rûnohî. Yanî ser 20 ew ro me çêkirin. Heflo ro me çêdikir. Çi qo kum hebîn wek mehrecer giyo Mişereke dikir û wê çaxê loyê min Kemîran jî hotibî mol yanî hew jî bi min re diçû. Zot wextî Kemîran we dibê min got ez dest lî berdidim. Ê bes qosterîkî Kemîran li vê tiştî hez dikir. Ez dixwazim berdewam kim heta rih di canî me heye ez dibîm ez ê berdewam kime. Û em pir neqlo çûn Libnanê jî. Rixmî zehmetî jî hebû. Walla kes newrî di hundirî xwe de bilind bû. Tu diçûn dî bot hikûmetê dihot taxût çêdikir û ew dikir. Em sê neqlo bi rêkê rêxistinê em çûn Libnanê. Hin dew 50 tebaxê hin di Newrozo de em diçûn. Yanî pir û pir qîmetek didon û însanan temen mezin vî korî dikin. Yanî çi qîbelî hevolo dibe çi qîbelî milet de dibe. Pir qîmetik jî hebû. Me jî wextî wano didî me zêd hîn bêtir xwe dido meselê. Em pir diçûn dewota. Herî vorikê sê dewot, çor dewot. Yanî rixmî zehmetî hebî te mecal nedidî me cilê xwe donîno û em hen li wê solê li xwe kir mesela. Em wî tûnî diketin solûnê û em diçûn dewota din. Wê çaxê kesekî nizanî sonduq çi yê, sonduqî me çondê hebî. Me çi pere dibir me dikir sonduqê. Çi tişt hocetî me hebû, mesela me li wê sonduqê derdixist wî cilê xwe dikirî, pê tiştê xwe dikirî. Me dido rêxistinê xwe. Bi tûnî yanî xelkê jî hesab nedikir mesela gi me kesekî re bozor nedikir. Me digot ev wek tewîye. Em dibîn em belaş tên der û li wacîbî we jî gi tiştek derket we çi qedimand em jî qebîl dikin û em dikin sondoqê. Çondo me dikirî, çi qoşev bêrk me çêdikirin, me di klîp çêkirin yek li Efrîn, li binî Gemrîkê me çêkir, li hindî binê Cûmkê me çêkir, nov Qîborê me çêkir, nov Hirçî Efrîn me çêkir, ser Newrozê çû înson derê Newrozê dero me wana çêkir. Yek li dêl mişmişê me çêkir. Yanî tiştî wana jî me ew dikir diqedimand. Bes dîsa jî em dibîn kêm yanî kêm me kir. Xêr e ke jin bixwazê wextê ke hindir molî xwe îhtiyac ti tiştî neke, kone wî korî jî bike bar. Sifte kulfetî jî pir miare diskinî, pir den dikir, Xwedê rehma xwe lê ke. Paşê wextê ke em ke hen Libnanê, gil molî me kom bû, nirî ê tevî çûçik di nav de ezim e. Jina bi got tu ku di den re re? Got ji min e tu bi tenê den re dero. Yanî xelkin te ro hev girê yo şûro bike yo tiştî honî kê. Hew însanûno dîn em 23 kes xêrê mesela em dibîn kerîf cok em we elimîne. Erê wele cok işte wenî kê poşê jina bi digot tu ku di here bes biwesîne ez werim mol û digot tu jî here. Olmîş min edibî. Destpêkê du sala jin ne telbî bîn. Hev kom 92 hatibû kirin ne 92 heta 94 jin telvî tune bîn. 94 şî de li molî birokî min birûve dikirin. De berê di molo de bû cil ku bû. Û her kes kî nêdêşt molî xwe. Welehî coke me dikir li Horetî Behdîn û me her naqlê çor keso bev dirû dikir. Ci teng û kes nê li mola xwe. Paşê jinî birokî min gotiye ez jî direqsim zonim ber ve bielimînim. Roj bi vê di elmê dibî we bi tixî tev me no bi mil jin jî tev me hebin. Piştî wê zoti jin telvî bûn. Em vê çixê ne telvî bûn. Berî min jî xene hebîn. Pir bûn kes. 2003 paşê hemû koma Kurzêlê tev hev bûn. Te dî dibî çi qo govend mezin bê we quso şêrîn dibê mesela. Ê wana navê Şehîd Delîl bî mesela komo Şehîd Diyar. Şehîd Diyar bî û me jî Serhed bî. Ê guna ne wenî kê gamê bikin kûmo çoyê kurmênc. Nov lê kirin kûmo çoyê kurmênc. Molî bi bavkê min Şêx Faris bîm el Eşrefiyê bîm. Mesela ez li Emron bîm ya el Soxûr bîm weno ya el Raqê bîm. Gib tenê. Wellahî îşte Xwedayî delal dixefilandin. Em cokê derketin meydanliqê çûnî şehîdo. Em sibê şeşo çûn dew Yakup şev em gotin. Welhamdulillah ne wek qiçkit nokino yonî yekî teşqela û mişkila û îşe kirî nizom. El qiçkit noko dina re me heft ecêb xwe hilî dinim. Wela. Xelkê nêdêşt qiçkit xwe werin cem qiçkên min digoyê bişînê welêt. Di qiçik xwe şondine digo qa ne xemo xwe ya. Lê çû ne xemo mero ya. Yanî di vir de çi dimînê îşte li mero dimînê. Yanî wê çaxê wek şûrê civokê perwerdok derket gûnkê min hokê li mol xwe min min got Min hokê jinik netê mol ê nebî ev jin li ku bî. Du rû du mêrî min nikonê nov xelkê de bimeşê ye. Ne wekî nokino bî. Ez neçîm perwerdê. Min got tenê me norim. Û ne qisetî tenê manî şûra tirsîm. Bes yêlê hikûmet de Seîd ew dikirin min ez neditirsîm. Min digot ez çi bikim min çi dikir min tim Mezlûm dixwend donî ber çavê xwe. Qoserî beyo li ser Mezlûm me re dixwendin. Min digot ku îşek bû em ê berxwedanayê Mezlûm bînin bîrê xwe. Îşala em tiştî ew nokin yanî li xwe jî nonin. Wê çaxê kes nizanî kî kî ye. Mesela bi Elî ye no meşê tu gundî gên dizanibî. Em kewa ye kezelê kilam. Yanî wenî kê Manî girt me digot rûk bû gem hotin girtin em kes molî kes novî kes nizonibin. Dew yek neqlo hikûmetî erebû hot min. Dew yek neqlo. Him got tî çî endî bot. Min got erê ez çûme. Ez jinek me çûme Newrozê. Got çû mudîr montîqe nekonî dî çî heleqê kevê tu ketî çî heleqê. Min got min qiçikê xwe ndo kiribîn elî digerim. Ez qiçikê xwe digerim. Çû dikir tişt nekir. Paşê de hino digot ez emin eskerî me, hino digot emin siyasî me, hino nizam her hino digot ez kesek me. Ez bi xwe min silaf eyb didî ji xwe re. Em heşt xok bûn, birokek bû. Hew biroko du neqilkî zewicî em li dewetîgê de nereqisîn. Yanî me bi xwe ji xwe re eyb didî. Me digot eyb e çû jinik bireqise û mêr xwe re lê sîr kirin mesela. Î wextî didine rê korek ji civakê re ye, ji rêxistinekê re ye. Dikeve xizmetî torîxê tu eyb nobînê. Yanî sûn bixwe û xoseten ez. Ewel rû gez derketim ser mesra yanî destpêkê ez pir heyecanli bîm. Min digot ez temam nakim. Û eslen min reqsê gî min hez nedikir ez nedielimîm. Kolik hebî Xwedê rehma xwe lê ke yekî koxirê bî. Du hebe zimîn dibirin û hin rabû vî ro. Heta ro dibî birûvî xwe dikir, du hebe. Yona min bolê xwe do vî kolî, kolê Hemsûr bi korona min got yol me tê yol vî kolî tê. Eke île bi elimim. Elme bi vê tûlî me xwe işte elim û me derbos kir. Esle em dibîn govend, reqs, însan tek şexsek direqisî. Wextî bî gîştî Hewa dibê govend yek û ne ku însanî reqosa tu diherê direqisê mesela yo bi pere yo filan bî bonê. Heta noka em tewî dikin, em li vê rêxistinê re dikin û însan çanda xwe jî tune bê tiştekî xwe li dînê tune. Te dît wextî hêrişin çêdibin, dijmin hêriş ser tişta dike berî gî çolmîşî çanda însana dike. Xêrê ho qosal me goçber dikin manê em çanda xwe li bîr bikin. Yanî wextî ge em vê korî dikin. Em her tiştekî didin ber çavê xwe û em ê ti tiştî dervê rêxistinê nekin û vî rêxistina xwe jî em ti govû dinovîn ti dero do. Wextî honîkê bî em nizim cem me nedibî ne eyb e însan çanda xwe biparêzê ne he bes tu reqs bikê çand e bilakis mesela çi cilê însano dibê çi şîvo dibê çi edet û teqelîdê gundo dibê hev tişto gî girîdyoyî çandê ye.